بعقلê wê dilîzin, dikşînin mala xwe, ji destê zilamekî didin destê yekî din. Laşê wê li beramberî bi destxistina pereyan difroşin. Gefa kuştinê lê dixwin û heşt rojan mirinê pê şîrîn dikin. Bêbextiyeke ji wijdan û exlaqan şuştî li welatekî Ewropayê tînin serê keçeka Sûriyayî. Li gor medyaya Almanî, keçeka Sûriyayî ku temenê wê 15 salin, bi dê û bavê xwe re pev diçe û dawiya tebaxa 2022yan ji mala xwe ya li Berlînê direve. Wê çaxê li saziyeke çavdêriya ciwanan bi ceh dibe û ji malbata xwe re dibêje ew li Hamburgê bi hevalên xwe yên dibistanê re derketiye seyranê. Bi rêya hevaleka xwe, xortekî 20 salî yê Bulgaryayî naz dike. Piştî ew xor dikeve serê wê, keça Sûriyayî dikişîne mala xwe û li gel hevaleka wiya 34 salî û dayîka wiya 38 salî dimîne. Li beramberî 100 euroyî laşê wê dide ber bazarê. Xortê 20 salî ku navê wî Srebrîne, wêneyên wê yên bêcil li ser medyaya civakî belav dike û dinivîse. Lucia 20 salî ji Kolombiyayê ye. Her saeteke têkiliya cinsî bi 100 euroyî ye. Li jêr gefê keça Sûriyayî ji tirsare di 8 rojan de li gel 35 zilaman dinive û li ser firotina laşê wê 3600 euroyî distînin. Dawiya dawiyê destên her sê micriman dikevin kelepçeyên dadgeriyê. Rojekê ji rojan keça Sûriyayî zincîra bêdengiyê diqetîne û beriya têkiliya cinsî ji zilamekî re temenê xwe yê rast ku 15 salin eşkere dike. Çimkî bi çi halî be têkiliya cinsî bi keçeke kêmî 18 salî re qedexe ye û li dij zagonan e. Lewra wê digihîne ca malbata wê û her sê sûcdar dikevin dafikê û tên girtin. Ev babet bi rengekî zêde di medyaya Almanî de hatiye belavkirin û wekî firotina keçeka Sûriyayî ya kêmî 18 saliyê tê binavkirin. Li gor rojnameya Bîlayê ya Almanî, dadgehkirina her sê kesan dest pê kiriye û tê duyê vê adarê rûniştina duyem dest pê bike. Tê pêşbînî kirin ku hikmê wan di nîva Nîsanê de derkeve. Bi nêrîna te gereke hikmekî çawa li van sûcdaran bêbirîn û îro roj divê danûstandina malbatan bi zarokên wan re çawa be, nêrîna xwe bi me re parve bike.